فیزیا و کارەوا. Tu fîziya bixwêne hevalê çeleng, xwe kar ke bi hev re ku em herne ceng. Eger fîziya em nizanin çilo dikarin herin pêş bi xurtî gelo, bixwêne şiyar be ku em herne pêş, bi pişqîn û atom, bi tank û bi gêş. Bi xurtî di gel dijmina şer bikin, bi pişqîn guhê dijminan ker bikin. Bibe fîziyayî mirovek mezin, bi te payedar bin çi mêr û çi jin. Tu sarûxê çêke ku pir dûr herin, ne bes fîziyayî ji bo naşerin. Restexane deyne li kûpên çiya, bi kêrî me tê ey bira fîziya. Tu gewher bizanîn ji hev perçeke, tu qada welatê xwe pê firçeke. Bike hatina me bibî çarde qat, hebûnek bizanîn felata welat. Ser û bin bikin rewş û pergal û jîn, bibin dewlemend em li royê zemîn. Di nav milletan de bibin serbilind, wekî hev bikin em hemî şar û gund. Hemî nifşe xwendin bixwîne teva, belam zêdetir fîziya kahreva. Çi tiştên ku başin bixwîne timî, welatê me ronî dikin ew hemî. Şevan bikine wek roj û rûgeş bikin, dilê xort û qîzan bi wan xweş bikin. Li ser rê, li ser şax û kûp û çiya, bikin ronî û xweş bikin her ciya. Çi karê hene em bi wî bidine pêş, di nav welêt de nebin derd û êş. Bere febrîqe xweş bi wê bêne saz, di karxaneyan de bibin serfiraz. Dirêşkin li gundan şevên bikine roj, bibin wek bihiştê zinar û beroj. Ne reşkê şevê bên ne jî pîrhevok, di jêrên çiyan de vebin ça û cok. Ne pîra mirovxwar bimênî, ne can li her der, ku ronî bidî ser cihan. Bixwîne bira kareva qenc û baş, çira em neçin pêş bimênin li paş. Bizane ku pir baş e ev kareva, çi karek giran e ji bo me teva.